Li aliyekî dinê jî bînerin hêja niha ev demeke yanî em behsa Til Hasil û Til Eranê dikin. Li bûyerên ku li tevahiya Sûriyê çêdibin tu kes behsa van herdu bajarokan nake lê li wê derê binpêkirinên mezin li dijî Kurdan çêdibin. Til Hasil û Til Eran wekî hûn dibînin girêdayî Helebê ne, nêzîkî wê ne. Derdora 50,000 mirov li wê derê vê gavê dijîn. Kurdên li wê derê dibin metirsiyeke mezin de ne. Çimkî 95% bêtir Kurd li wê derê dijîn û vê gavê di nava metirsiyeke mezin de ne, bi taybet ku her tişt li serê wan de tê. Di 2013 de bînerin hêja li Til Hasil û li Til Eranê komkujiyeke mezin çêbû, destê çeteyên girêdayî dewleta Tirk, DAIŞ, him jî dewleta Tirk bi xwe ev komkujiya han plan kir li dijî Kurdan li wê derê çêbû û bi sedan Kurdên wê demê hatin revandin, yanî komkujiyeke ji her alî ve li dijî wan pêk hat. Di van rojan de ji destpêka ku rejîma Be'es hilweşiyaye û heta niha jî binpêkirin li dijî Kurdan nehatine rawestandin. Bi dehan Kurd hatine revandin, bi hinceta çi? Bi hinceta ku girêdayî Qesedê ne, alîkariya Qesedê dikin, piştgiriya Qesedê dikin. Ya duyemîn niha stranên Kurdî li her du bajarokan qedexe ne. Yanî qet kesek nikare li straneke Kurdî guhdarî bike wê were revandin û were girtin. Komên ku vê yekê dikin di serî de ew hêza bi navê Ewlehiya Giştî ya girêdayî Hikûmeta Sûriyê ava guhêz û hindek komên çete yên girêdayî dewleta Tirk in. Vê gavê li wê derê van binpêkirinan berdewam dikin. Heta agahiyên taybet yên ku me bi dest xistine sê Kurd bi destê van koman jî hatine kuştin. Bajarokên Til Eran û Til Hasil yên girêdayî Helebê dîsa di hedefa komên çeteyan de ne. Di van rojên dawiyê de bi dehan welatî hatin revandin, hin ji wan jî hatin kuştin. Nifûsa van her du bajarokan ku derdora 50,000 e 95% Kurd in. Êriş û kiryarên ku sala 2013 2014 hêzên rejîma Baasê dikirin, niha jî komên çete dîsa berdewam dikin. Niha xeteriyeke mezin ser van bajarokan heye û xelk di nava tirseke mezin de dijîn. Di bin navê ku Kurd in û bi Qesedê re ne rojane zext zorê li gel dikin û gefan dixwin. Li Til Eranê guhdarkirina stanên Kurdî hatiye qedexekirin, yên ku guhdar bikin tên sûcdarkirin û tên girtin. Yek ji van koman koma bi navê Emin El Am e. Hin komên din jî yên mîna Ehrar El Şam di bin banê wê de xwe bi rêxistin dikin. Tê gotin berpirsyarên vê komê jî kesên bi navê Ebû Huzeyfa, Ebû Dawid û Azad Şe'bo ye. Kesê bi navê Ebû Huzeyfa ji bajarokê Eqrabat yê Îdlibê ye û berpirsê giştî ewlehiya Til Eranê ye. Ebû Huzeyfa û Ebû Dawid ji ber ku bi tevgerê re ne û şehîdên wan hene, rojane zilm û zextê li gel dikin. Ev her sê çete sala 2015 jî bi mîta Tirk re dixebitîn. Dîsa kesê bi navê Ebû Elî Qenas ku bi mîta Tirk re dixebite, tevî koma xwe li Til Eran û Til Hasilê gefan li gel dixwin û wan direvînin. Bi van zext û kiryarên xwe hewl didin gel ji van her du bajarokan koçber bibe. Heta niha hin kesên ku ji aliyê komên çeteyan de hatine revandin ev in. Zekûr Mistefa Beşar, Hesen Xelîl El Biro, Ehmed Emûrî, Xalid Mistefa Beşar, Xelîl Mihemed Beşar, Ebdulezîz Beşar, Ehmed Tirkî Ebû Gêlo, Nûrî Esaf Şêx, Xelîl Esaf, Zekeriya Mistefa, Emûrî Mistefa. Ji van welatiyan hin di berdêla fidye de hatin berdan û aqûbeta yê din jî ne diyar e. Welatiyên bi navê Edhem Mihemed Yûsif û Ednan Mistefa Bekçî jî hatin kuştin.